Dem baş saet xweş gelî temaşewanên ezîz, em jî îro pê ve bi bernameyeke nû di televîzyona Hinek Henekê de bernameya Xebereşk em ê li pêşberî we bin. Belê, wek hûn jî zanin li welatê me gelek bûyerên ecêb diqewimin. Ka em binêrin îro li welatê me çi qewimîne û çi neqewimîne. Belê, aniha em berê xwe didin Mêrdînê. Mêrdîna şewitî, li wê derê bûyereke ecêb qewimiye. Muavên, muavênên otobêsa serî rakirine, diçin grevê. Gelo muavîn çima diçin grevê? Belê, ma muhabîra me birêz Şevîn li wê derê. Birêz Şevîn, dengê min tê te gelo? Birêz Şevîn? Belê, em binêrin ka muavînê wê derê çima derketine grevê, tu dikarî bi me re parve bikî Şevîn? Şevîn? Belê birêz Mehyedîn ez te dibihîzim, ez Şevîn pirxeber nemînim bêxeber, geh li vir geh li wir ez im dikim guregur. Temaşevanên hêja em îro li Mêrdînê ne. Wekî hûn dibînin muavînê Merdînê hemî ketine grevê. Gelo hûn çima ketine grevê? Bimre topkek, bimre topkek, bimre topkek. Em ji vê miletê me ya wexta ku li otobêsê siwar dibin, em bû bi ev re carekî de diguherin, dibin wek zombiyan. Û deqayek em dest pê dike. Mavîn av, mavîn av, mavîn av. Ya wexta ku av dikeve nava plastîkê dibe zêr. Di vê qey vana mehekê li çolê mane yaw. Erê, gava lê topkek topkek. Gava li otobûsa siwar dibin mîna hêsîra serê xwe dikin nav sandiqa topkekan. Ya tu dibêjî qey, tu dibê qey topkeka nexwin ew ê bimirin. Ev zilamê qerese qerese. Gava ku li otobêsê siwar dim tu dibê qey dibim mîna zarokan. Kekê hala topkek, kekê hala top, topkek û xwe zirqurt û di qirka we de bimîne. Hele topkek çe quriş e. Em bêjin topkek bi çiqas pere dike. Wîî! Bimre topkek, bimre topkek. Tu dibêjî qey xela rabûye, heke topkeka nexwe wê ji birçîna bimirin. Wekî din jî ev mesela qoltix. Yaw her kes dibêje ê min geleka camê be. Çima? Ê ku li korîdorê be li cihê xwe disekine. Naçe cihekî benda aqûbeta xwe ye. Bimre topkek, bimre. Ya êdî em fitix kirin vana. Ez rojê sed tilix penêr bar dikim û datînim. Ma cihê ku hûn dijîn qey penêr li wê derê tune ye. Ma ne tenê penêr. Bastêx dibin, gûza dibin, nanê tenûrê bi torba tijî dikin. Êdî em xwarin heriyê dibin heriyê. Ez dibêjim apo ev herî ji bo çi ye? Divê heriya welatê min e ez dibim ji xwe re di balkona xwe de kulîka datînim. Madem tu ji welatê xwe ewqas hez dikî, were li ser welatê xwe bijî, li ser xaka xwe bijî. Ya bes e êdî, ji bo Xwedê bes e ez ê êdî dev ji vî karî berdim. Wîî. Bimre penê, bimre herî. Were xwişkê were were. Ev meseleyeke heye pir girîng e. Wexta ku nîvê şevê dibe ronahî tê girtin, hemû rêwî bi hev re ewsa dizivirin. Eyba mirov bêjî, mirov ji bêhna nikare di otobusê de bisekine. Hîî! Bimre topkek, bimre topkek. Bimre topkek. Belê temaşevanên hêja we jî dît ku muavînên Mêrdînê hemûyê di grevê de ne ka em ê rojê pêş de bibînin ku encam çawa be. Şevîn pir xeber Mêrdîna şewitî. Belê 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 belê. Wek temaşevanên ezîz we jî dît bi rastî jî li Mêrdînê muavînên me berxwedanekî bêhempa didin. Ez hêvî dikim êdî dema ku hemwelatiyên me di otobêza siwar bin wê du caran bifikirin top an Çoqo Prens an jî av. Belê, temaşevanên ezîz roj tune ku li welatê me bûyerên ecêb neqewimin. Em aniha berê xwe dina Diyarbekira şewitî li wê derê li ba Ulu Camiyê du heft zilam hene. Gelo ev her du zilam ji bo çi ber camiyê sekînîne û di navbera xwe de diaxivin? Belê, birêz Şevîn, muhabîra me Şevîn li wê derê ye. Birêz Şevîn dengê min tê te gelo? Birêz Şevîn tu dikarî ragihînî gelo ew her du zilam qala çi dikin? Belê birêz Mihyedîn ez te dibîzim, ez Şevîn pir xeber, nemînim bê xeber, geh li wir, geh li vir, ez im dikim gure gur. Belê temaşevanên hêja, wekî hûn dibînin em ana li Amedê li ber derî Ulu Camiyê ne û kalên li cem min biryar dane ku êdî behsa bêbextiya kur, keç û nebiyê xwe nekin. Gelo çima biryarek wisa dane? Gelo we çima biryarek wisa da? Ya va em çi bikin? Em sibha Xwedê ve heyanî êvarê em tên devê vê mizgeftê em li benda bangdana malan e ku em hin mêja xwe bikin. Lê belê em çi bikin? Di wê navberê de em hinek ji xwe re sohbet dikin. Qala kurê xwe, neviyê xwe, nevî çîçirkê xwe em dikin. Lê hewqa bêxîret in, bêbext in êdî me biryar daye ku em qet behsa wan nekin. Ya ji bo Xwedê. Qirrika me ziwa bû êdî em nikarin tiştekî vebêjin. Ji bo ku temaşevanên me baş fam bikin hûn dikarin behsa vê biryarê bikin. Ya mînak ez ji te re ez bêjim ew kurê min hebû tu nas dikê ne? Ya ji bo Xwedê min rabû hinge barê heft qantira min şiyande meytebê ji meytebê çû zanîngehê ji zanîngehê bû mamoste û rojekî jî pişta xwe da min lê de çû ya ne got ka bavê min tî ye birçî ye tazî ye ya hema bêhna wî teng bibe ez ê herim wî rojekî bigerînim tew nebê meriv bavê xwe ma meriv nabê. Li xwaringehê kebabekî nadiye te. Navê wî Nezîr bû ne wisa? Na, ew qewadê Nezîr ji xwe derdê wî tiştekî din e. Yew min nexwar min xist devê wî de. Min xwe nekir min wî kir. Lê ew ê jî rojekê mektebe xilas kir û lê da çû. Ne telefonek, ne pirsek, ne pirsiyarek. Dev ji wan berda wa hez kal çaqe di meraqa ji wan veke. Lê tu bû neviyê min Hesû çi dibêjî? Hesûê piçûk? Erê ew ê ew ê tifalek. Wellehî ew ya ber neviyê te ber neviyê te heye. Yanî neviyê te melyaket e ber wî. Çi bûye? Erê wellehî billehî her rû tê bê kal û bapîr û ez hatim tî me birçî me Wela îhtiyaca min pere heye, ez jî nikarim bêdiliyê wî bikim, ez ber xwe de dikevim, ez dibêjim bila mehtel nebe. Wellahî billahî ez diçim bonqê perê xwe dikêşim, ez wê pere hemûya dêxim berûka wî de. Meaşê xwe? Meaşê xwe. A dem ser û derbas dibe, piştîngî ez dêwîsim. Evê olçex olê olçex. Serê sibê hetanî êvar dikeve qumarxaneyê, qumarê dike. Îcar ser ji de ereqê vedixwe Evdila. Nebêje! Lê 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 lê. Me zarê vî zemanî wiha ne. Lê zarê vî zemanî zarê vî zemanî wisa ne. Bê xîret in bê xîret. Evdila. Qîza sosina qîza almas tê tê bîra te. Erê erê xweş tê bîra min. Xêr e çi bûye? Evdila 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 ma deh neke. Em gunê xelkê nekin stûyê xwe Evdila. Ka bêje ji bo Xwedê. Evdila ma viya xwezginî wî nehatibûn. Belê. A qelenê wî nebirîbûn. Erê. A Cihêza wî jî hazir kiribûn. Her sibê hat di siba wê veguhestiban ew ji wê heriba çûba ser qismetê xwe. Ewa alçak olê alçak destgirtî wê tê destê wê digire û direvîne diçe. Ê temam alçak însan teviya revan. Ê pekî bêva te çima qebûl kir lê. Bi hemî bêbext in. Belê temaşevanên hêja hûn jî dibînin ku kalên li ber derê Ulu Camiyê biryar dane ku êdî behsa bêbextiya kur, keç û nebiyê xwe nekin. Lê bi qasê çûyîna cenetê zor xuya dike. Şevîn Pirxeber Amed. Belê Şevîn gelek spas dikim. Wellahî hê jî dilê me dişewite. Hê jî dilê me dişewite ji ber van zilaman. Çi tê serê mirovan? Gelî temaşevanên ezîz hûn jî bêjin derdê me giran e ha. Belê, temaşevanên hêja aniha nûçeyekî nû ketiye destê me wayî para parve bikin. Em berê xwe dine Batmanê. Batmanê çi bûye gelo? Batmanê lawikek heye, ciwanek. Ciwanek diya xwe daye mehkemê. Gelo ev ciwan diya xwe çima daye mehkemê? Belê, şevên em li te guhdar ez barim tu derbasê Batmanê bûyî. Li wê derê Batmana şewitî, li wê derê ciwanek heye û dibêje diya xwe daye mehkemê. Gelo çima diya xwe daye mehkemê? Şevîn. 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 Belê birêz Muhyedîn ez te dibihîzim. Ez Şevîn pirxeber, nemînim bêxeber, geh li wir, geh li vir, Ez im dikim gure gur. Berê temaşevanên hêja em îro li gundekî Batmanê ne. Zilamekî diya xwe daye mehkemê. Birêz biborin navê we çi bû? Cemal e. Birêz Cemal te çima diya xwe da mehkemê? Ji ber nifir e. Nifir? A. Wexta ez hatim dinyayê ji min re got xwezî tu tune bayê. Ez hinekî mezin bû bi çalepka çûm ji min re got bira bal nigê te bikevê tu carekî nê ranebû ser niga. Ez rabûm ser niga ji min re got top bira li nigê te bikevê tu çima rûnanê. Ez rûniştim îcar jî got xwezî tu îşala carekî nê ranebî ser niga. Rojekî hêrs bû ji min re got bira nan siwarî bî tu jî peya bî. Min got dayê yadê wilo neştaxile ez ê ji nêza mirim. Ji min re got bira sukra te bişkê. Çakûş devê te bikevê, moza sor devê te vedê û ewlo ewlo dev û bêvila te wilo biwere min. Gelo ji malbatê kesek tune ku tiştekî bêje? A a hebû, bavê min rojekê jê re got, jinê wisa nebêje, kurik guneh e. Ji bavê min re got, bira devê te here pey guhê te. Tu nebêje pircê xwe girt. Devê bavê min çû pey guhê wî. Eyn bû mîna devê hespa. Îja bavê min di kolanê de dimeşiya, ev zarokê biçûk heye. Mîna henek henekê biçûk dikirin, ev şekrê çay dirêjî devê bavê min dikirin. Pirê wê derdiketin gelo? Erê erê ma min got çê bavê min bû hesp. Lê hew niferek derneket, ez ana li hêviya wî me. Kîjan e gelo? Bayê başûr li kezeba te bikeve. Cemal! Aha dîsa hat. Cemal, kuro ez xwe li bi serê te bikim, kuro ez te bin erd bikim, kuro hay mal xirab o, înşallah tu derya bi av de bifetisî, înşallah tu bibi şîva mişkan û mirîşkan, hay mal xirab o, ma miro diya xwe dide mehkemê he, ez ê postê te bidim destê te, kuro nereve, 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 Xwişkê! kurê saba. Xwişkê, xwişkê bireve dor hat te. Wela keça min em bêjin kurê min cahil e tiştek nizane lê tu lê hay keça min înşallah xwedê te bê min rast bihêle xwedê xwedê înşallah bejna te kurt bibe înşallah devê te xwar bibe înşallah tu hema wisa çewt çewt bimeşî. Birêz Miheyê Mihyedîn, birêz Mihyedîn divê ez xwe xilas bikim. Şevîn pir xeber. Fatma. Belê temaşevanên ezîz wek hûn jî dibînin Muhabirên me di rewş û mercên çawa dijwar de nûçe çê. Hela Mihyedîn înşallah hewt ecêbê mezin bila bê serê te. Înşallah porê te biweşe. Înşallah kes qanala te temaşe neke reytingê te bikeve. Înşallah qanala te bê girtin. Dê here. Temaşevanên ezîz, temaşevanên ezîz qarşê zarê xelqê nebin û me bişopînin.